Lêra li Mêrgezerê li menteqa Oremar birêve diçe. Yek ji mezinên eşîreta Oremar ya birêz Necdet Buldan mêvanê min e. Ez ê zêdetir ji mêvanê xwe bipirsim. Ez benî ser xêrê bîtin. Xuda mimbarekiyê biket. Çi ye armanca wê festîvalê îro çi heye lêre? Armanca wê çi rikeberî nîne. Gel çi şexsan, gel çi eşîran ne rikeberî ye. Hemû armanca vê ew e ku Uremorî ê ku dibnas, cehîl ê ku dibnas. Yek ya ya duyê Uremorî yê di exreboyê me yê li Iraqê ew jî bên û elhemdulillah hatin tiştek xweş çêkir. Ji Kurdistanê jî mêvanê te hene. Kî ne, kî hatine û çend kes hatine lêre? Walahi ez hejmarê nizanim ama hindî ku tu dibînî yê xudanê derjokan hora bitir ew in. Hora bitir ew in. Xetîb Hemîd Bîrî ew jî li Geverê bû. Ew jî me gazî kir. Êdî nek sotiyê te. Li Kurdistanê zêdetir binemala we li kîj şehran e ez benê kîj gundan e? Me yê belav bû heme erda. Kurdistanê yê tek hindê hez kir. Nêzîkî neh deh malan ê te. Stenbolê te 4-5 mal. Li Almanyayê te, İsviçreyê te û ez jî li vir. Bes rêkê tu mêrgezerê gelek nexweş in. Ez menî qet hevleke ve heye ku ew rêke ne piçek bêne xweştirkirin alem her car bişêt bihêt. Mêrgezer Zozan. Zozan jî berê qedexe bû. Yani ev deh 15 sal bû. Mesela şer û filan tiştê tosa. Zozan hemû qedexe bûn bi hindê ew rêke jî yani îdareten yê çêkir. Zozanê te yê qedexe hêşta mane yan qedexe li ser menteqê bi temamî rabî? Nemane ama êdî alem naşte zozan. Baş e gelek sax bin pîroz bîtin. Birêz Necdet Buldan bû yek ji Ridî Spî û mezinên eşîreta Oremarya. Ev dereveke me got Mêrgezer e bila hevkarê min Eshet nîşan bidetin. Festîvalek ez bi beşdariya hunermendan ji Adil Oremarî heta Hemîd û heta çend hunermendên dî beşdar in lêre û ji Başûrê Kurdistanê jî mêvan hene. Ez ê hema ji wan jî bipirsim. Ez benî bi xêr hatin ser çava. Hûn ji kî ve hatine? Em li Hewlêrê ve hatîme. Zor zor be xêr bê. Ango ji Oremarî ne? Zor be xêr bê. Bi xêr hatin televîzyon Rûdaw deke. Zor memnûn. Cenab jî her Oremarî? Walla xizmê Oremarî ya li. Çunke ez Soranî qise ekim. Her Soranî me lege Mam Muhsin Axay hatîme. Zor be xêr bê. Çon e ew ceweke? Pêdeke em cewekî zor xoş e. Bi rastî fîstîvalekî salane rêk dixin. Du sal sê sal e demêre êre Mêrgezer e. Zozanekî benavbang e cihê Sîtoax e. Êsta li Hewlêr pileyê germ çend e û êre çû? Germa li Hewlêr êsta 50 e. Êre ji temaşa ke serma te li ber rojê daniştî zor îş xweş e. Navê cenabê? Min mamosta Leşkir im. Zor be xêr bey mamosta. Zor be xêr bey. Zor spas. Ew jî ji Hewlêrê hatine. Bêguman xizmên wan jî hatine. Cemaeteke yekcar zêde beşdar bûye lêre. Bo rojekê bi rê ve diçe. Zêdetir veke me got hindek rastane û kevne şopî têne lêre careke dîke têne jiyan, stran têne gotin, xwarin têne çêkirin. Pêştir qedîm qedîm ev mesele veke berbir bi rê ve çû. Li Zozana Mêrgezerê Oremarya berx bira xwe dikir. Êdî ji ber ku berx wekû berê pez û mer û malat nemane. Ji ber vê çendê êdî meseleya berxbirê jî guheriye newekî dî bûye festîval û şahî bi vî rengî bi rê ve diçe. Ji gelek ciyên cuda cuda weke me got mêvanên wan hene û beşdar bûne di wê şahiyê de.